Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê. Mijara me li ser wê yeke Kongreya Cinêv sê hat li paşxistin heta 25 mehê. Guman li ser wê yekê jî heye ku 25 mehê jî neyê lidarxistin. Di demekê de ku çavê xelkê Sûriyê hemûyî li encamê Cinêv sê ku çareseriyek ji krîza Sûriyê ku ev pênc sal berdewam bike derkeve. Ji bo vê yekê jî mêvandirê birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Desteya Bala ya Bilind ya Guftûgoyan. Birêz tu bi xêr hatî. Ser çava gelek spas. Birêz tu nû ji Cinêfê hatiyê bêguman. Tiştên ku li Cinêfê ev dema maweyê heftiyekê hûn li wê de bûn, li Cinêfê çi hebû, çi çêbû? Em dixwazin berfirehî destpêkê ti ser biaxive, çi li wê de çêbû? Yanî berî bigihên Cinêfê ew divê gelkî zelal bibe ge em çima çûn Cinêfê û çi bi ser ket. Bi rastî berî Cinêfê civînek me li Riyadê hebû wek wek Komîta Bilind a Guftûgoyê. Me biryar stend ge em narin Cinêfê heta gon ew xalê însanî, xala bendê 12 û 13 di di biryara Asayîşa Navnetewî de a 2054 heta ku pêk neyên. Ji ber ewana ne cihê guftûgo ne. Kengî pêk hatin em nas kin ku êdî rejîm dibêje erê em amade ne ji bo guftûgo. Topbaran kirin. Topbazan e pê dibîn. Lê me biryar stend û em vegerin malê xwe jî. Lê dîmstora nama kişand. Got xala 12 û 13 di ser guftûgo re yî ew aye ji ber ew jî wek em lê dinarin. Biryarek esayîş navdewletî gerek ew pêk bînin. Cîgerê Ban Ki-moon namak bi navê Ban Ki-moon şand. Eyne tişt got tekîd kir ser wa her du xala. Piştî wê Wezîrê Xarica Amerîka telefon vekir ji Riyad Hicab re ji bo hey'ê re bêjin. Ew jî got em wek garantî didin ku ew xalên însanî pêk werin. Ew xalana çi ne? Yek jê Topbaran û çekê giran rawestin dijê kesên sivîl û deverê sivîlî di do dorpêçana li vebin ji bajar û bajarokê Sûrîn û alîkarî derbas bê zehmetî li her deverê bi hewce be, sisiye zindanî bên berdan. Wextê ev garantî ji me re hatin pêşkêşkirin ji ji bilî Dîmstora, cigêrê Ban Ki-moon, Wezîrê Xarica Amerîka, Wezîrê Wezara Xaricê Dewletê Mezin kişa telefon vekirin Fransa, Brîtanya, Elmanya, Tirkiya heta ê Siûdiyê jî hat li gel me rûnişt got Amerîka jî û Dewletê Mezin kişa garantî dane gi du roj sê roja gerek tiştana pêk were. Li ser van tişta kişa me rabû soz me biryar da madam garantiya em ê herin. Em çûn roja yekemîn dîmstora hat cem me û têrê em heşt nefer pê rûniştin ji eslê komîteyê gişî. Ewî dîsa got gerek nêzîk tiştin pêk werin. Roja de em çûn wefdekî ne bi tevayî. Li cem me desteya bilind heye û şandê guftûgo heye. Me şandê guftûgo neşand. Em weke hevbeş çûn. Yanî çar ji desteya bilind çar ji şandê guftûgo. Em çûn me me dîmstora li avaya UN me dît. Me pêr guft me jêr got yanî ev xalê te soz daye me di nama xwe de û va em ji te dibêjin em amade ne derbasî guftûgokê cedî bibin heger rejîm va xalê însanî pêk bîne. Ev ne wek em şert pêşkêş dikin wek biryarek navdewletî bê yoxtik ew biryar ge nikaribin rejîm bi kar bînin êdî çi garantiyek em û rejîm bigihên çi qonaxê pevdûr bi kar rejîm pêk nayne. Ji ber wê gerek rejîm tiştna bi diyarkirin fi'len cedî ye û me re qonaxa dua qonaxa siyasî guftûgo wecih li wecih em rejîmê re bikin. Lê mixabin em sê roja çar roja man tu guhertin çêne guhertinê ku çêbûn bi paş de ketin guhertinê çêbû topbaran zêde bû kuştin bêtir bûn deverê sivîl bêtir xerab bûn hicret bêtir bû bi sedhezara muhecir bûn dorpêçan bêtir bûn. Alîka zindanî kes nehatin berdan. Ji ber wê me dît yanî rejîm dixwaze vê tiştê Cinêfê bike weke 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 şemsîkê weke mezelakê ji bo kuştina xelkê bêtir bike. Di bin wê nade. Dîmstora cara talî hat cema roja çarşemê got ka çi dibêje me ji got yanî te soz da û ew tiştê wek ana got ev sozana giş lê rejîm tiştek bêkirayê tu çi dibêje em dixwazin te guhdar bikin. Got yanî rejîm tiştin îcraî dan pêşiya me ji zehmetiyê ji bo got tiştên însanî çênekin ez dibînim tiştê hûn bixwazin heq in û ez ê îlam bikim nêzîk ez ê ez ê namakê bişînim ji Ban Ki-moon ez ê bêjim hûn biryara stînin û nika biryara pêk bînin mixabin yanî gerek. Û ez ê namakê bişînim ji civata kongira ku yazdeh mehê li Munix çêdibe, ez ê nêrîna xwe bêjim. Û ji cem me derket û îlan kir got temam anak ez nabêjim mir, ez radostînim, ez ji bo ez hêviyekî hêviyê nekujim, ji ber ku bimirin ev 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 bi rawestin yanî êdî Sûrî dikeve wedekî de em nizanin bê berê li ku derê ye. Îlan kir ez radostînim heta 25 meha bî. 25 evî. Her de Mistura jî got ku rejîma Esed ew astengiyan ji danûstandina çêdike. Rejîma Esed di Mistura bi rejîma Esed jî bêguman rûnişt. Rejîma Esed daxwaza ew lîsteya kesên ku beşdar bibin di guftûgoyan de. Çima rejîma Esed ew dixwest? Rejîma Esed dixwaze bêje weke weke hinkên dibêjin dibêjin meselen Cêş Îslam, Spayê Cêş Îslam, Spayê Ehrar Şam gelek spayê ku me re bûn dibêjin ewana kesên terorîst in û gerek amadey nebin. Ne bes wê na yanî digot wefdê Riyadê, wefdê ew navî dike wefdê Riyad wefdekî ê ê Riyad tenê yê û ev ne opozisyonê temsîl nake û wî navên pêşkêş kirin, navê Qedrî Cemîl, navê Renda Qesîs, navê Salih Muslim, navê hinek nav wî pêşkêş kirin, ev ya muarede ye, gerek ev opozisyon e, gerek ev bê ez wan hevdu bikin, ez îtîrafê bi ê Riyadê nakim. Ew yek ji wan tiştê ku bi Dîmstora giftûgo dikir, ji bo ku vê meselê dirêj bike tiştê warê însanî pêk neyên ew bûn. Problema sereke her problema sereke bi Dîmstora re guftûgo dikir rejîm ev bûn. Ev şandeya temsîla opozisyonê nake, şandek dehî ew navek mişter gotin, ew nav pêşkêş dikirin û dikirin zehmetî ji bo ku kar neyê. Di wextekî de meselen nûnerê Ceyşul Îslam hatî dibêje ez amade me guftûgo bikim. Ez amade me çareserkirina siyasî bikim. Ez amade me sindoqên tîxebata çi bêjin ez dikim. Wextê kî amade be li va mesela tu nikare navê terorîstî lê bike. Yekî be ez ti çareserkirina siyasî qebûl nakim le bi devê topî bi devê tivingê zê bistînin ew tu karî wî navî lê bike. Lê yekî dibêje na ez amade me û di nav şandê me de bû. Di nav şandê me de bû. Mihemed Elûş di nav şandê me de bû û me navî kir mezinê guftûgoyî ji bo heriş xelkê re diyar bike ew tiştê dibêjin ne rast e ez amade me ji bo guftûgo û û we Bi rasterast li gel rejîmê ez ê guftûgo bikim ji bo çareserkirina siyasî ji bo kêşa Sûrî. Rejîma Esed opozîsyon bo yekê tawanbar kir ku li Zeyneb Medî bê teqîn çêbûn. Yanî opozîsyon ne a danûstandina em dikarin bêjin. Ne opozîsyon ew kare. Ez ne opozîsyon me bes jê rejîm ne a danûstandinê yanî danûstandin bi rejîmê re nabe yanî. Dîtina me de dîtina me de yanî em em wek qenaet em dibêjin ev rejîmaya ne mimkun e çareserkirina siyasî qebûl bike. Qebûl kiriba ev qa kuştine dikir. Heta niha 300,000 însan kuştine. Di cara li wana zindanî ne. Zindanî jî ê cem wî zindanî jî navî ne muteqilat in. Cihê kuştinê ne. Malûmatê me heçê zindanê de anaka wezna we kêm bî 50 kîloyî çêbûye. Ji ber wê rejîm yek ji astengê ku rejîm naxwaze kesî berde, Berna va xelkê û fedîhetek ji tiştî me çêbe. Însanek der derbasî ew xistî hepsê wezna 80 kîlo an daketî weznayê 50 kîlo. Ya siya dorpêçan di Ğûta Şerqiyê anaka gelek nexweşî çêbûne ji ber ku rejîm nahê luqahatê zaroka bikê. Ew zarokan irhabî ne, ew zarokana kuştinê dikin. Luqahat zarokê di meh û sê meh. Yanî ew rejîm ku guftûgo ku amade ba ji bo çareserkirina siyasî ev kareke ji nedikir. Ez bawer im çareserkirina siyasî di halat mimkun e. Li ser erdê Guhertinek mezin çêb êdî rejîm nas bike ku nema kare wedî ket astengê de mimkun e weke Qezafî lê were ya di dua hevalbendî wî yan esayîşa navtewî biryar kê bisîn di bin bendê hefta de rejîm ti pêk neyne em ê bi qewetê pêk bînin. Te wekî din bihêl ser rehetiya wî na wê ev kar wê berdewam be. Rola Rûsya di paşxistin yan jî di astengkirinê de. Rola sereke her Rûsya bû yan jî Yanî mixabin ez ê vê nabêjim Rûsya yanî hêzek mezin e. Rûsya heqê heye mesleha xwe biparêze yanî ew em wî heqê din ê. Lê mesleha xwe nebiparêze ser a ser xwîna xelkên Sûrî. Ew divê muraceakê ji xwe re çêke. Yanî Rûsya îro yek ji wa kesê bi erebî dibê raîl mu'temer e û yek ji wa kesê terefekê ji tê de. Nabe. Ji ber wê weke dewleteke mezin rêz û îhtirama min jê re divê Rûsya bide ber çavê xwe Beşar Esed nemkun berdewam bike heta bi tarî. Ti rejîm berdewam nake heta tariya dinyê. Ev rejîm ê bê guhertin. Ne îro deh rû din mehek din meslehayê miletê Sûrî rê. Gerek Rûsya lê vegerekê ji xwe veke bi miletê Sûrî re bi berpirsiyarê miletê Sûrî kî bi warûnê. Bêjin mesleha min Sûrî ev e ev e hûn amade ne mesleha pêk bînin ya na. Ez bawer im ez wek wek yek ji opozisyonê, opozisyona Sûrî wek ev komîta bala amade ye ge bi Rûsya re guftûgo bikin ser esasê meslehê hevbeş ê wa û Sûrî di Sûrî de. Em amade ne ji bo wê na. Heger opozîsyon ji wan yan jî ji xwestekê xwe dakevin, egera perçebûnê da opozîsyonê çêdibe. Ji xalên 11 û 12 ji biryara 254 heger jê dakev rejîm opozîsyon. Ew ne daxwazê min, ew biryarek esayîşa navnetewetî ye, yanî ne me daxwaz kiriye. Em bêjin di doyê de hatiye bendê gerek ev xalana fewren pêk werin. Em bêjin ew rejîm ew meseleyê însanî ku pêk neyne wê çilo meseleyê siyasî pêk bîne. Ji ber wê na eva yek ji wa têstek e ji bo ku em nas bikin bi rastî rejîm amade ye ya ne amade ye. Heger rejîm ji bo birçîbûna xelkê ne amade be xelkê têr bike. Ne amade be luqahat bigin, ne amade ye şîr bigê zaroka, ne amade ye li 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 medaya sirot dîtin. Bi deha xelk mirij birçîna, di wextekî dinyê nemayî, ti welata dinyê nemayî xelk birçîna mirij xeynî Sûriya. We sûre dîtin sûretê berbiçav yekî wezna 80 kîlo daketî 25 kîlo 30 kîlo. Ev sultana xelk qebûl nake. Paşê îro Welîd El Muelim di kongrekî rojnamevanî de got, Em tu merca li ser xwe qebûl nakin. Opozîsyon tu merca deyîn em qebûl nakin. Tê çi hêviyê ji rejîmeke wisa bike? Ew ne merc in. Ew dîsa ez ê bêjim Biryarê esayîşê navdî ê ku Rûsya bi xwe tewqî kiriye. Rûsya û Amerîka û Sîn û Brîtanya her pênc hêzên sereke dinyê de li ser tewqî ser li ser emze kirine û ev xelana gerek pêk werin. Em em çima çûn guftûgo? Yanî guftûgo biryara 1154 yek ji wan xala guftûgo re gerek çêbibe. Lê berî guftûgo ev xalên de hene. Yanî bi hevdû girêdayî çênabe tu wêna ji hevdû qut ke. Rast. Belê. Doktor me biçin navberekê piştî navberê ew dost û hevalbendên îtîlafê ew jî ne cidî ne bi îtîlafê re carek din vedigerin. Belê temaşevanên hêja navbereke Kurd careke din we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Desteya Bilind ya Bala ya Danûstandinan li Cinêfê. Doktor Beryana Berê jî me li ser wê mijarê hevalbendin yan jî dostên îtîlafê yan jî opozisyona Sûriyê tu fişarê li Rûsya nakin yan jî rejîma Esed nakin yanî bi cidî ne alîkariya opozisyonê nakin sedem çi ye? Ew jî rast e yanî nerînê cihê cihê di nav dostê şoreşê de hene, di nav dostê me de nerînê ne wek hevdu hene. Lê ê bi rastî kare bi fişarê bike li ser Rûsya Amerîka bi tenê ye. Lê mixabin heta anaka ew tiştê ku tê xwestin heta anaka Amerîka neke rê ji Rûsya re vedike. Sebebê wê çi ye? Ew jî bi rastî bi hewcê civateke bi taybet e, bi hewcê ez semînarek taybet e ez hazir im ji wê nare gi çima rê ji Rûsya re vedike hêdî hêdî û û dewra Rûsya di Sûriyê dixwirtin. Amerîka ne cidî ye. Amerîka ne got ne cidî. Amerîka ez li gor bahweriya meslehayê wê dixwaze. Amerîka îro li Sûriya çi çêdibe? Li Sûriya. Yek, cêşa Sûrî nema. Mesleha Amerîkayê. Rûsya istinzaf dibe. Yanî Rûsya nehya warê aborî de wedê gelek xerab e. Ev şeraya daketina neftê wedê aborî xerabtir dibe û ewaya Rûsya wê nedixwaze. Wedê Îran xerabtir dibe. Istinzaf tê kirin li Sûriya. Hizbullah hat istinzafkirin. Hêzên terorîst li Sûriya tên istinzafkirin. Ew giş dijminê Rûsya ne, dijminê Amerîka ne, Rûsya ye, Îran e, Hizbullah e, hêzên terorîst in, cêşa Sûrî ew giş weke Rûsya bi Amerîka li wan der eleqe ne dostê nan e. Ew giş îro Sûrî şer dikin û giş tên istinzafkirin. Heta dewletê Xelîc ê alîkariya Sûrî dikin, ew jî nehya aborî de tên istinzafkirin. Ji ber wê mesleha Amerîkayê ev berdewam ke heta qonaxekê din, lê bi şertê ji bin kontrolê dernekeve. Li gor Amerîka heta neka ji bin kontrolê derneketiye. Yanî ferqek îro Cinêfa duya heye. Cinêfa di dua danûstandinê Amerîka û Rûsya rawestiyayî bûn. Îro derwestiya îro danûstandinê we gelkî kwîr bûne. Ji ber wê Amerîka ku bixwaze fişarekê heqîqî li ser Rûsya çêk kare çêk. Lê ez dibêjim dîtina yek ev wed berdewam bike heta ku wa hêza gişa bişkîne. Doktor em ê careke din berî han ser mijara Kurdan beşdarbûna wan çareserî bi narîna te çi ye? Heger ne danûstendin çareserî çi ye? Hey danûstendin e. Di rêya çekdarî re ez ne pê re me. Rêya çekdarî re wê wê netecê gelkî li ser Sûriya gelkî xerab bin. Lê danûstendin divê divê li ser astê di tişta bi ewle. Em got yek jê guhertinek li ser erdê çêbi, di mesleha supayê azad de ku rejîm bi metirsekî heqî bisekine ya dua fişarek heqî ji Piştgiriya artêşa azad bê kirin bi cidî bûn. Ya di dua bi rastî Rûsya û Amerîka bigihên tewafeqekê û fêm bikin wed'ê Sûrî wilo êdî derbas bi ne bes mesela Sûrî mesela herêmê û dinya gişî xeterek emnî çêdibe. Heg ew bawerî cem herdu çêbûn wê karibin çareserkirî bi ser Sûriya peyda bikin. Baş e, em werin li ser mijara Kurdan, beşdarbûna Kurdan di nava Cinêfê de. Xelk yan jî Kurd dibêjin beşdarbûnek kêm e, zeîf e, lawaz e. Hûn dikarin ji vê xelkê re çi bêjin? Belê, nehiya edet de rastiyek e em vêna bêjin. Lê tiştê ku çêbû em ê dest pê bikin ji pêşî li Riyad çêbû. Belê. Li Riyad amadekirinek çêbû ji ji qîbel Siûdiyê hevalbendê şoreşê, hevalbendê opozisyona Sûrî. Em çûn em di wê wed'ê de bûn, wed'ekî 116 însan, em pênc însanê Kurd hazir bûn. Ne mimkun ji me re em bi navê îtîlafê û navê encûmanê ne mimkun ji me re zêdî yekî derketa di vê desteya bala de û ne mimkun zêdî yekî jî bi navê îtîlafê derketa di guftûgo de. Ya em ê berdewam bikin di vî ev çarçewa ku çi bû ya em ê dev jê berdin. Em dev jê berdin em ê bi ku diherin. Yanî riya di dua em giherin li kêleka Hilfê de bisekinin. Riya sê em li halê xwe kurd kar bikin. Li halê xwe ez bawer im şaşte gelkê mezin û li aliyê din jî şaştek mezin. Ma ku em di vir dikaribin di nav vî ev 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 çarçewê ku çêbûyî di nav de em hêdî hêdî rola kurda pêş xînin. Û bi rastî em ser wê nakar dikin. Yanî anaka ev desta bilind hinek komîte çêdikin, hinek mekteb ofîs çêdikin. Ofîsek jinê çêdibe. Ofîsa jinê wê jinê kurd tê de bin. Ofîsek ragihandinê çêdibe, wê xortê kurd ê ragihandinê tê de bin. Ofîsek îstîşarî çêdibe, wê xortê kurda tê de bin ê bi girêdayî bi desteya balav ve. Çi ofîsa ku çêbibe bi desteya balav girêdaye bi ya şandê guftûgoyê girêdayî be, wê rola kurda tê de çêbe. Em di wê de kar dikin ku em rola kurda tê de hêdî hêdî pêş xînin. Lê destpêk ne me çêkirî. Destpêk wa çêbûyî em li pêşa ya bimînin. Berdewam kê em derkevin. Me biryar da em berdewam bikin û em hêdî te rola Kurda wek edet jî wek rol jî em tê zêde bikin. Yani şax û baxê xwe di nav îtîlafê de zêde bikin. A di nav komîtê girêdayî desteya bilind ve em ê tê de zêde bikin. Û me biryar stendiye û nav jî me dan û nav jî bûne biryar. Lê ew komîte wê kengî dest bi kar bikin? Wextê ku dest li Cinêfê guftûgok cedî çêbibe. Yanî dest bibe em erê me biryar da guftûgok cedî em ê li gel rejîmê guftûgo bikin weceh li weceh. Em bi hewceyê cara gihandinekê berfireh ne, bi hewceyê komîteyê jî ne, bi hewceyê komîteyê îstişarên wê çaxê ew ê xortê Kurdan nava tê binere, belkî deh xort û jinên Kurdan li wê derê bibîne, ê gok di hundirê vê çarçewê de tên kar dikin. Ji gotinê te me fêm kir wê Cinêf dûdirêj be heger hat çû serî jî. Heger ew tiştê tê xwestin ji rejîmê di 25 de ji ana heta 25 de pêk werîne, em amade ne ku em têkevin guftûgok wecih li wecih li gel rejîmê. Birêz Doktor Ebdulhekîm li ser meseleya doza Kurd li Sûriyê. Yanî xelk yan jî Kurd dibêjin, welatî dibêjin wê encûmen, Encûmena Niştimanîya Kurdî temsîla Kurda dike li wê de wê çi bi dest bixe li wê de, li Cinêfê. Ez divê bidim destnîşan ku Cinêf sê qonax in guftûgo. Ya yekemîn ev e anaka ev tiştê me behs kirin yanî topbaran bisekine, zindanî bên berdan, dorpêçan re be. Wextê ku zindanî bên berdan, çi zindaniyê Kurda hebe ew ji nava dibên berdan. We laîhe yan jî lîste tiştek li cem we hene? Belê me laîhe û heta li pêş dîmstora tiştek hat xwendin li pêş wîna. Pênc nav hatin xwendin ev ê ku lêder bûn li Sûriya, lêder in, serkêşê opozisyona Sûrî bûn. Yek ji wan navê Mamoste Behzad hat xwendin. Navê Ebdulezîz Xeyr hat xwestin, navê Reca Nasr hat xwendin, navê Gebrîêl Mûşî hat Gabî ê Munezema Asûra û navê Behzad Dorsin hat xwendin wek însanekî Kurd di tê naskirin li ser seranserê Sûrî ev lêderekî mezin opozisyonê ew jê re wek bi nav hat nîşandan wek li ser hezarê girtiya. Heger rojekê bixwazin listê ji bo girtiya em ê navê girtiyê Kurdan bidin di hemû zindanan ne zindanê rejîmê tenê zindanê opozisyonê de be zindanê PYD de be ew nav bên pêşkêşkirin ji dîmstora re dê ew girtî bên berdan. Deverekî Kurd dorpêçan ser hebe divê ew jê rabe. Dever Kurd bi hewcê alîkariyê ye. Yanî ew ji wê tertîbat bike û alîkarî jî bigê. Fe di wed'ê pê di xala yekemîn de ev xala ez dibêjim tiştê Kurdan jî wek hevbeş tişê Sûrî. Xala di dua îca xala dua sê tiştê sereke tê çêdibin. Yek, destayek bilind bi navê Heyet Hukm Întîqalî. Di du, wê bê tekîdkirin û gerek dezgehê dewletê hinek ji wa dezgeha ji nev re ava bin. Sisê wê bê gotin gerek destûrek neh bê danîn. Destaya bilind e wê kurd cihê xwe tê dibînin. Wê cihê xwe tê dibînin bi rengekî maqûl. Di avakirina muesesatê dewletê di muesese ji wa yê sereke ya emnî û ya ya cêşî yanî a cêşî em biryara me wek guftûgo wek desteya bilind ew gerek lê vegerek ji serî ji binî heta serî lê çêbe. Di wê de wê Kesê Kurd cihê xwe bîn di di nava de Pêşmergê Rojava wê ew jî di wê hêza avakirina Cêşa Sûrî nih de, Spaya Sûrî nih de wê cihê xwe bînin û di avakirina Muxaberat ew hêza Emnî Sûrî nih de jî ew ê Kurd cihê xwe bînin. Ya siya wê bêje me destûrek nih dênin. Ew destûra nih em di wir de nanivîsîn lê ew ê çarçewa bê bê destnîşan. Çarçewa gerek destûr çawa bê bêjin gerek destûrek demokratî be, teedudî be, hemû xelkê Sûrî Bigihên mafê xwe di nava di kurd. Ew merhela duayî. Merhela siya îca pêk anîna wana wek tenfîz. Cîbicîkirin. Cîbicîkirina destûrê di hingê wê çaxê rola me paş dikeve, rola kesê posporî kurd wê pêş keve. Em ê bîn wek îca şêwirdar, em ê kesên posporî kurd warê destûr di bîrwir, em ê têxin şûna xwe de û ew ê guftûgo bike û em ê xwe bidin paşa pirsarê siyasî. Di avakirina esayîşê û avakirina cêşê de eyne tişt e. Ew ê kesê pospor cê xwe bibînin, em ê weke wek şêwermend ji wan. Bi wî rengî em ê îca wê dikevin qonaxa siya di awaya. Qonaxa siya qonaxa pê cîbicîkirina destûrê, cîbicîkirina avakirina muesesatê dewletê ne, pêkanîna Desteya bala a destaya bilind a bi navê bi erebî dibe Heyet Hukûm Întîqalî ew ê kurd di wir di cihê xwe peyda kin. Lê berî wê em wek xelkê Sûrî bi tevayî êşê me yî hene û êşê Sûrî bi hevdu hevbeş in, heger girtî bin, heger dorpêçan be, heger birçîbûn be, em ê ji wek xelkê Sûrî gişt wê tişt bigihên me. Wek encûmen hûn behsa federalîzmê dikin yan jî federaliyê. Belê. Li ser wê yekê opozîsyon çi dibêje, nerînên wan kesan çi heye? Nerîn nerîn cewaz in. Nerîn ji hevdu cewaz in bi rastî. Lê ez weke însanekî ez di nav meseleyê de dijim bi talî û ev tişta pêk were. Ji ber gelek ne ji em jî wek xelkê Sûrî êdî heçên bar kar dikin qebûl dikin qediya Kurdî Sûrî heye. Qebûl dikin qediya Kurdî çareser jî be. Lê rengê çareserkirinê bi rastî heta naka ji hevdu cihê ye. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî û gelek kesên Kurdê serbixwe welatparêz jî bi vê nerînê re ne. Ji bilî PYD'ê ez bêjim ne bi vê nerîn ev ê di tevgera Kurdî bi tevahî tê de ye ge Sûriyak federalî çêbe û federalî ji bo Kurdistana Sûriya çêbe. Em ê ji bo wêna kar bikin heta Îtalî û em ê ji bo wêna şerekî giran jî bikin, şerê diplomasî û siyasî. Em jê danakevin. Lê ew ji bo ge pêk were sê tiştên xwestin. Yek jê bi rastî em Kurd li ser hev bin. Di du em karibin xelkê Sûrî qane bikin bi federalîzm ki diwa qane neke ji terefekî têne pirsgirêka Kurdî çareser nabe û hêzên navdewletî jî divê qane bi. Hêzên navdewletî gelek ji wana qane in. Tev Rûsya anaka gel terefê din e, Rûsya ez gelek caran me dîtine dibêjin em pê re got Sûriyek federal çêbe. Amerîka pê re yê lê îlan nake Sûriye. Amerîka dibêje naveroka yê pêşî bixwazin, naveroka federalî bixwazin. Wextê ku hat nivîsandin em ê ca nav lê bikin. Ew 2012 ez li Amerîka bûm, min Beyt el Ebyad dît, min xariciya Amerîkî dît. Eyn ev şîret li me kirin ku pêşî ji bo ku hûn ereba sivzaz nekin, naveroka federaliyê bixwazin. Ge naverok giş hêdî hêdî qebûl bû, bi ji dem min kemê navekî li vê li vî tiştî bê navê çi, wê çaxê navê tebî derket federalî. Em jê venagerin. Li wê pêk bê pêk neyê bi rastî em navê ew hema dijî kar bikin. Yanî dinya ne mesele heq tenê ye. An heqê Kurdistana Iraqê gijnot û dua di dewlet be. Ew heqaya pêk nehat. Ji ber çi masalihê dewlî hene. Divê em nas bikin. Mesela me ege heq ba gerek qediya Kurd ji berî 5 salî di hel biba. Divê em hinekî mejiyê xwe lê vegerekî çêkin ne mesele heq û neheq e. Bi hezara qedayê heq li dinyayê hene çareser nebûn. Qediya Filistînê heq e. Qediya Kurdî heq e. Qediya Amazîx heq e. Qediya kêmnetewa gelek heq e ji xeynî qedayê însanî hene. Lê çareser nebûye girêdayî bi meslehê berjewendiyê navdewletî ye. Divê em Kurd bifikirin em çawa karibin mesleha Kurda, ew yek bi navê dikin heq heqê Kurda û mesleha hêzên mezin, dewlet bigihîn bi hevdu bikaribin girêdanekê çêkin. Gem wê giranê çê neke em ser nakevin. Doktor peywendî wan pendî peywendiyên we wekû encûmenê yan jî wekû kesayetî jî gelek in. Tirkiye çi dibêje li ser vê yekê? Tirkiye em bi navê encûmenê gelek care em wan ruştine bi Davutoglu wek wextê wezîrê xariciyê bû em pê ruştine. Wezîrê xariciyê Anika jî Davutoglu bi devê xwe got ez û hinek kişande kesin de hazir bûn got em mafê miletê Kurd ne heta hukûmzatî camêr hukûmzatî got yanî otonomî got lê ne got federalî. Lê wextê ku dewletekê ew ê gi gi berbiçav ve gerek ji xelkê re hebit astengiya çêke gi otonomî qebûl dike ez bawer im wî jê wir diberê kar bihere. Doktor garantiya wê yekê yan jî hûn pêşbîn dikin ku 25 mehê careke din Cinêv civînê wê li dar kevin? Na em ti garantiyê ew li di tişt wê diyar bin. Mu'temer 11 mehê çê bike ew çê derkeve ew gelkî giring e. Ji ber ya di dua wê ji ana heta hingî rejîm çê wê bike ji bo ji bo ev xalê 12 û 13 evek me behs kir. Gelekî spas birêz Doktor Ebdulhekîm Beşar endamê Desteya Bala ya Bilind ya Danûstendina li Cinêfê ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Gelek spas. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.